gelek salan piştî ku ji aliyê çekdarên Daişê ve hata revandin, Leyla Ebdo ya 17 salî peywendî bi endamên malbata xwe re li Herêma Kurdistanê kiriye. Lê rêkarên taybet bi rêgirîkirina li ber belavbûna vîrusa koronayê bûne sedema wê yekê ku ew keça Kurd da êzdî nikaribe ji Rojavayê Kurdistanê vegere nav kesûkarên xwe. ضلت 25 يوم هنا مشان الكورونا 25 روژن li vê derê me. Ew jî bi sedema vîrusa koronayê. Piştî belavbûna koronayê riya çûnê ji bo Iraqê hate girtin û ez jî çavirê me ku rê bê vekirin û vegerim Iraqê. Çavirê me. نستناها. Leyla yek ji wan sedên keç û jinên Kurdên êzdî ye ku sala 2014 li Şingalê û derdorê ji aliyê rêxistina Daişê ve hatin revandin û hatin kolekirin. Wê demê Leyla 11 salî bû pişt re hate dan bo çekdarekî 21 salî yê Daişê ji xelkê Til Ehfera. Şikestinên Daişê yek li dû yekê li başûrê Kurdistanê, Iraq û Sûriyê, Leyla û çekdarên Daişê gihandin bajarokê Baxozê ser bi dêre zorê li Rojhilatê Sûriyê. Sibata 2019 Hesedê bi piştgiriya hevpeymaniya navdewletî dest bi êrîşa kontrolkirina Baxozê kir û Leyla jî ditirsiya ku di wî şerî de bê kuştin. لما كنا بالباغوز كنت أريد أشوف أهلي وما Dema li Baxosê bûm min dixwest malbata xwe bibînim. Lê min nikarîbû. Bombaran giran bû. Min digot belkî bimrim û carek din kesûkarên xwe nebînim. Niha ez ne li wê derê me û pena bi Xwedê carek din wan dibînim. Hez dikim dîtina kesûkarên min zehmettir e. Ew jî bi sedema vîrusa koronayê. Kêşe ew e ku vîrus her di belavbûnê de ye. Piştî şerê Baxozê, Leyla û hezarên keç û jinên çekdarên Daişê hatin veguhastin bo kampa Holê li parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê. Ji tirsa Daişiyên dinên li nav kampê, Leyla nasnameya xwe tenê ji bo yek kesê eşkere kir. Ew jî keçeke dina Kurd da êzdî bû. Piştre nasnameya hevala wê derket û vegeriya Herêma Kurdistanê û wê jî kesûkarên Leyla dîtin û wan birêya Facebookê keça xwe dît. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.